Ji ber ragirtina geştên esmaniyên Iraqê bi sedema êrişên Îsraîl û Îranê bû serek. Rêya ku biryar bû Merwan bi sê demjimêran ji Stenbolê bi firokeyê ji bo Bexda bibirit, lê neçar bû rêya pejayê hilbijart. Bi rêya deriyê sinûrî Îbrahîm Xelîl ji bo zêdeyî sih demjimêran rêya wî dirêj kir. Bi firokeyê sê demjimêr e, lê niha ji Stenbolê heta vir em pênc demjimêran di rê de bûn. Niha demjimêr yek û nîv e, yanê çend demjimêr ferq di navbera firîna rasterast û firîna navxweyî de heye. Niha divê em neh demjimêrên din di nav otomobîlê de bin heta ku em bigihînin Bexdayê. Ev e du roj in. Her otomobîleka ji derî derbas dibe tijî ye ji rêvingên ku biryar bû bi firokeyê geştê bikin. Şofêr û nivîsîngehên veguhastinê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ev yek bi derfet dîtine û Bayê veguhastina rêvingan du qat zêde kirine. Pêştir eger bi 200 lîre bigiribaya Ewropa hezar lîre. Saet du nî wane li metarî ne. Hat êstaş ew saet yek e. Yanî 24 saet. Tiktî her du sê ji me bû li Şirnax ji li hesabî xwe man hatine ta Êrane. Ew tiktane man hemû çû. Çar pênc saet e lêre li hudûdî mehtel bûyne. Yanî 24 saetî rêk em li rêyî ne. Yanî qerebûya û pilêdane şte nekir? Ta eşta hîç kes ewî nekirdiye. Bes li Estenbol lo Şirnax aîdî wan bû. Ewane tiktekeyan hazir kir lo man. Ev rewş bûye sedema çêbûna qerebalixiyeke zêde li deriyê navdewletî Îbrahîm Xelîl. Qerebalixiyek ku zêdeyî saleke li wî derî bi vî rengî çênebûye. Li derî sihorê ve em sê saete li wê dê em 10 metre natine. Gelek xebse ye. Ji Enqere, ji Îstanbul bela ku Îsraîl bombe avêtiye Îranê wilo divên, Erbîlê teyare metare girtiye, hemî teyare li Tirka daxistine, Lomanê xebse ye. Çend yûzî we hebûn ku pilêta tewerê Li piya jî 40 nefer hebîn, em 80 kesî hatine. Dûrê sed neferî hebî bil gurmgo Tirkî. Matar şûle nakit, ji ber hindê xemse ye nûke dûrê teqrîben 10 mişowe têne nûke. Belê bo Kurdistanê tê. Bi hezaran geştên esmanî ji Tirkiye bo firokexaneyên Iraq û Herêma Kurdistanê û berovajî hatine hilweşandin. Tevgera esmanî bû demeke ne diyar rawestiyaye. Geştyar û rêvingan bi neçarî rêya pejayî li cihê ya esmanî hilbijartine. Take rê jî Deriyê sinûrî yê navdewletî yê Îbrahîm Xelîl e. Xerîb Mecîd, Rûdaw. Komelgeha Nîvdewletî ya Îbrahîm Xelîl.